Ev demê hewa baş bîtin temaşevanên Var Media niha em li êk ji kogehên ofîsa Duhokî ya serbixwe ya hilbijartinayê ne. Kar û berheviyên wan dihêne kirin ji bo encamdana hilbijartinên xola Iraqê. Bo zanyariyên zêdetir li ser kar û çalakiyên wan û berheviyên wan bo van hilbijartina me mêvandariya berêz Hogir Casim rêveberê ofîsa Duhok bo karûbarên teknîkî kiriye. Belê mamosta Hogir te bo me daba diyarkirin. Ev kar û çalakiyên hîndken ya bijîn ev berheviyên hîndken gehiştîne qonax çi qonax û hewe çawa xwe berhev kiriye bo encamdana hilbijartina? Bele, taban ev dibine qonax dumahîkê yanî bo hatina wan amîra. Bele ev dibine dibide qonax dumahîkê bo hatina van amîra. Hemca ew jî bi rêka karmendên me yên bingehên tomarê. Û li gel ferîqek tîmeka ji Bexda hatî hemca ev amîre hemî dêne updatekirin, dêne taqîkirin ku da bizanîn heke hindekê ji kar keftî bin an patrî wan nedirist bin heta tewqîta wê heke tewqît çunku roja dengdanê dîv tewqîtê dê te bi kar înan heke ew tewqît nadirist bin lazim ew amîre hemî bêne veguhastin careka dî ew bêne diristkirin ve careka dî bo me bêne rewanekirin ve yanî ev amîre em ê ber hev dikin hazir dikin dirist dikin bo roja dengdanê ku hazir bin inşallah. Mamoste te bi me daba diyar kirin li parêzgeha Duhokê çend kesan mafê dengdanê heye, çend wêzgeh me hene. Ev jimara hene ya dengdera bingehê wan yê dengdanê amarek li dev te heye te bo me daba ne diyar kirin. Bele, amara Duhok ya wan kesa ku ev maf hey dengî dê dişên dengê xwe den me 722 hezarê hey li seranserê parêzgeha Duhokê. Û 56,000 jî bo dengdana taybet. Çend bingehên dengdanê li parêzgeha Duhokê hatine dirustkirin anku dê xelk şêtin li van bingeha dengê xwe de din? Bele, me 278 bingehê dengdanê seranserê parêzgeha Duhokê ser 41 bingehên tomarê hatine dabeşkirin û me 43 bingehên dengdana taybet jî hemca me ya hey ew jî seranserê parêzgeha Duhokê Yê hatine dabeşkirin ku ew dê du rojeka berî dengdana ya giştî te encam dan. Mamosta nûke de xelk tişêtin xwe tomar ketin çunkî gelek hewlatî pisyar dikin dibêjin me nezanîbû yan me ji bîr kiribû nûke maf heye xwe tomar kin an mafê tomarkirinê nûke rawistiyaye. Yê rawistiye taban jivanek bo tê de danan teqrîben heyva şeşê de ew ew jivan nemayê hatiye rawestandin çimku ew datayê hatine tomarkirin ew hatine nîkirin kesek çend kesa meselen dibêjin yê xwe guhartî ji bingehekê bo bingehekê dîtin ew hemî çûne ji derveyê welatê bi îtîbar ku kartê wana bêne nîkirin û tabekirin û bi wana vegerê.